Xelîfe, xelîfeyê DAIŞ'ê me ji we re behs kiribû. Li ku hatibû kuştin? Li gundekî nahiya Cindirêsa Efrînê hatiye kuştin. Lê hîn di rojevê de ye bêguman, di rojeva cîhanê de ye kuştina wî xelîfeyî. Em jî weke Tora Medyayî ya Rûdawê ji nêzik ve dişopînin. Berpirs. Şemiya bê Wezîrê Derve yê Sûriyeyê Feysel Miqdad diçe Bexdayê li gel Serokkomar, Serokwezîr û Serokê Parlemana Iraqê dicive. Wê Feysel Miqdad li Bexdayê bi Wezîrê Derve yê Iraqê Fuad Husên re jî hevdîtinekê pêk bîne. Mijara sereke çi ye di wê civînê de? Wê Sûriyê ji Iraqê bixwaze ku piştgiriya Sûriyê bike ji bo ku beşdarî komkara Erebî bibe her wiha wê pêwendiyên aborî, pêwendiyên siyasî di navbera her du welatan de wê werin gotûbêjkirin. Pirseke din girîng heye di civînê de tê gotûbêjkirin ew jî pirsa çareserkirina krîza Sûrî ye di Di li ku ev yanz ev ji 2011 ve berdewam dike. Di nava mehekê de Wezîrê Derve yê Sûriyê serdana Siûdiyê, Cezayirê, Tûnis û Idlibê jî Urdunê kir, ne Idlibê. Ne dûr e min got yanî tevlî hev kir min di navbera Idlib û Urdunê de gelekî nêzîkî hev e ji ber ku rojane em behsa Idlibê dikin. Idlib parêzgeheke Sûriye yanî dibe ku çima na dibe ku piştî ev krîza Sûriyê were çareserkirin Wezîrê Derve yê Sûriyê Feysel Miqdad biçe Idlibê jî. Belê berdewam dikim li ser civîna doh ya wezîrên derve yên Sûriyê, Urdun, Siûdî, Iraq û Misrê. Wezîrê Derve yê Urdunê Eymen Safadî dibêje, wan di civînê de behsa girîngiya gihandina alîkariyan ji bo hemû welatiyên Sûriyê kirine li hemû navçeyan, her wiha wana wan metirsiya madeyên hişbir jî gotûbêj kirine. Eymen Safadî dibêje, nabe rewşa niha ya Sûriyê bi vî awahî berdewam bike. Nabe rewşa niha ya Sûriyê bi vî awayî berdewam bibe. Ew metoda di çend salên borî de hatibû kirin derbarê çareserkirina krîzê de ti berhem bi dest nexist. Tenê wêrankariyeke zêde li pey xwe anî. Bi giştî ev civîn destpêka rêyeke siyasî ye bi serokatiya welatên erebî da ku bigihêjin çareseriyekê bo vê krîza siyasî. Em balê dikişînin ser wê yekê ku alîkariyên mirovî bo hemû wan kesan dabîn bikin ên hewcedar, birayên me yên Sûrî li hemû navçeyan. Her wiha me bi hûrgilî behsa madeyên hişbir kir ku ne tenê gefê ser welatên cîranên Sûriyê çêdike lê bo hemû navçeyê jî. Niha gelek welatên erebî dixwazin Sûriyê vegere nava komkarê, komkara erebî. Lê hejmarek welat jî li dijî wê yekê ne. Yek ji wan welatan ku îsrar dike Sûriyê niha venegere nava komkarê, kîjan welat e? Qeter e. Wezîrê Derve yê Qeterê dibêje, helwesta wan di derbarê wê yekê de zelal e, nehatiye guhertin û niha ew li dijî vegera Sûriyê ne ji bo nava Komkara Erebî lê gelek welatên din hene hewl didin wan welatan bi taybetî Kuwêt û Qeterê razî bikin. Tiştek li ser masê nîne. Tenê gotin in. Tenê em dibînin û dibîzin. Derbarê dewleta Qeterê me helwesta xwe zelal kiriye.